Navê min Edle Mihemed Heyder e. Ji bajarê Memjê bûm. Navê hevjînê min Mihemed Mistefa Şêxo ye. Heyzarî me hene. Teban şeş qîzik, du kurik. Em li Memjê rûniştî bûn. Bîna erebe gotî bê nêw min lêla hem em hew dît daş kete nêv Memjê nêv me. Ê de ewel me hatin yanî ti milet tiştek nedikirin adî bûn. Digot em jî bînê we ne em dînê îslamet in. Em hatine we hemî bikin. Em nizan me çi hemî bikin nizan. Dikê me ji nefsê me hemî bikin çi bikin nizan. Digot em hatine we hemî bikin yanî bi we re yardim bikin. Adî bû heya fetrakê adî bûn. De piştre êdî êdî dest milet kirin. Her dawê tihmek dike ên dikirin ez te wan wan digirtin. Yanî ge digot cixare ye ge digot binê got şaşetî kirine wanî tişt elmuhim yanî dest pê kirin dû bêhnek digirtin dibirin. Piştre jî dûre digot kurmanco bigirin. Yanî kurmanc digot kafir in, irhabî ne, murted in. Kurmanc bi tîrî xwe vê dawî digirtin. Heya vatrak çû hatin kalê min ji mal girtin birin. Em bê 2014 de ji mal girtin bir çûn. Ez wer qaşo pê diketim zorî xwe dibirim min digot çi tihmê in we biriye. Digot tihm tu hed elan ma sebet aleyh şî yani tiştek ser nesebitiye. Yani pirî cara min zarok dibirin gîl ber wan sekin min digot çi cerîme te wî de bibêjin çi zembê va zarî min sêwî bimîne heyzarîne. Digot elun Allah. Yani tu cewab neda min bes digot Xwedayê wan heye. Wallahî pir zehmetî li me vê dawî çêkirin. Namûs jin dibirin. Peya yewmiyen şerjê dikirin. Yanî boçikê cixareyê çî boçik cixare netiye jî. Cixare li wan dikirine mane digot çira wan dexin dikin. Dibirin biryan dikirine hepsê. Ti nîr tişt sersebit dikirin. Werga pirî şerjê dikirin. Yanî vê dawî êdî car de xerbete bû. Yewmiyen yanî şerjêkirin sahê çê bûbû. Rê çar, pênc, deh û bana mile jî dikirin qapiyan dixistin tekbîr Allahu Ekber derkevine sahê. Yani ez bi xwe dernediketim. Min digot yani însan binyadem meriyarê binyadem binyadem firce bike. Guneh heram e ji Xwedê. Rûkê wanî hat xeber dane me got derkevin gî derkevine sahê dewarê serî Cizîrê got ke çaran şerjê kirin. De jinê erebo ji cem min rûniştî bûn. Ê miskenê bûn ewna. Taban lace bûn ew jî. Em gî rûniştî bûn got derkevine sahê rabûn wan min re got edle em şîre ruh tferrec aleyhin. Yani heta min ji wan re got min got Allahu Ekber. Bini Adem ser fircê ma heram e bitxafim min Allah. Ew ne adî wana rabûn çûn kurkê min ji xwe re bir çûn. Çûnin hêrîne her çaran şerjê kir rabû zarî wan got gî serî wayê şerjê kirî binî topê pêlîstin. Kurkê ma yanî bi zerkê ketibû. Silok di dilê xist nav tê da wê varê gî roneket. Min bir bîne got cem jinikê min sto seba zerkê wî. Pir zehmetî çêdikirin. Pirî yên xwe pê malan dixist ku bira werne nimê. Bi qurbana nimê bi we nimê zanibû neqe we tev sola nimê dikirin. Ez bi xwe bi çavê xwe dî ez ji bajêr hatim esir bû ku azanê got Allahu Ekber min got ka milet çi bû çi cerîme çê bû. Gi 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 dikanê xwe bara jêr dan û riviyan çûne ser nimê. Min nigê wan dan hêrî ez ji fikir sêpayê min. Ya me tev solan sêpar tev solan nimê dikirin ê ma dînê îslametê kê caran tev solan nimê kirî. Yanî min bi xwe dî tev solan ser nimê ne ji tirsa re. Ên wer xwe zehmetî li milet dikirin, tirsê xwe dikirin hundirî milet. Bibin. Jinê ereban dibirin. Ê kurmanca ez nikarim yanî bêjim leno min kes nebîst kurmanca bes çar ereb ez miteekidim bir çûn ê min bîstî pêlîstin. Ez difikiriyam çito xwe xelas kim. Ez rabûm ji wî pirs ke ji wî pirs ke rî enê sed kura heye bi çaha wî heye de yekî ji min re ew jî kurmanc bû. Û qîza min tê çol bir fiksê derkevî reqê di reqan re di deran re tê xwe pêgînî enê sed tu xelas dibî. Em hatin karajê îcar me nabin dibê pê peyayî tu nabê herî. Peyê te tune tu nabê herî. Ez fikirem ku ez bêm we birî ye dikê bê mena xwe tiştek ser te jê tu diriviye. Min got mêrkî min mala ne derûrî min re here. Ez zorî xwe dikevine mala xaltê xwe reqê. Dibê û nabe em pir yanî saetek. Êdî min xwedî fikserê bi dizî min got tu çi perê dixwazî ez bi te dim. Bes bi vî re qena bike şêx qena bike em derkevin. Lê nefikiriyam dinê gî ez bi hêsir û girî erê ebê reşa min ez bi ji memij heya nêzgîşt me ko binê wer bi girî. Min cilê reş erê min li memij li qîzê xwe nedikir. Min bes qîza xwe mezin kir deh salî bi emrê xwe. Min mecbûrî milfa lê sêrik kir û ebê reş jê re dirû lê kir. Seba ku ji ber qîzik e. Wana li wir miherem kir pênc salî û jor de gî ebê reş xwe kir. Ê vê din jî min got hinek kurik in hinek qîzik in pê derbas kirin. Gî çûk bûn temanî. Yanî xwedî mihelan bêtirî xwe ku digirtin tişt li wan têmê dikirin tekbîr dikir tiştî wan gî dibirin. Malê kurmancan e gundan nehiştin. Ê ku ez zanim min çû bi çavê xwe dî. Zarokê ez ê hevalê xwe diçûne malekê ku hepsiyek hatî de min got em herin belkî kalî xwe jê pirs bikim navê wî bidim ka dîbe nedîbe. Ez ê hevalê xwe ereb bûn. Me dît jin alem li wir kom bûye. Endê firnê îhtiyat. Alî îhtiyat nizam lê lê qulbey me bû nizam nêvî fikrê me îhtiyat bû. Me got em binî hele em ji xwe nêv kirin heyî cilel me ne ez binîm o min fidûl bes ez zanim çiyê va alema kom bîye. Min got binîm ka çi dikene. Min dî bi dorê erebê serinê masirinê gilacê bûne hatine me mije malê kurmancê ji gî talan kirine wî kirine wê ewê wê firnê qebûy jê re. Pê de nêrî min dî şeltê wan gî birine malê wan gî bir. Meclisdanê kurmancan in, ma min têlê gewr û û doşegê herî û tiştî bilind ê kurmancan in, belgeyê astiq. Li ereba min dî par dikine, çî lacê serinê hatine didine ereban e. Dejinkê bi min re ereb xwarzê kurmanca tê û dibê înan ebû kun û ya ewlad el kirab ma xelêtu bêt el kirab de xetû lê ez qurinca ez dibê hiske wên home jî bigirin tu çi dixwazî. Hele bes em eked bikin çi ne. Min dî got ya hece navî te min got la şukran exwî. Kê fikra wî em cila cem bi me de malê. Ama min min ekir kir ko çi ye. Dîgî malê kurmanca di ne ereban e. Wala bi tirî xwe bi destê tirka bû yanî ji tirka pê ve hê. Tirk dijminê me yî berê paşe yanî heta îro dijmin e. Heta îro ew ji me re diçînî. Yanî siftê emeliyatê fehm nekir çi manê DAIŞ e û çi manê hatinê ji ku de ji Tirkiyê dihat ji ku de hat. Heta niha ma di bîna got bab û Cerablus ma deran de Dibê çî cêşher cêşher kî ne? Tirk in. Ji Tirkî pê ve yanî dijminê me kî ye? Rastî ji her dewletê de hatin gî bi desîsî Tirkî hatin, gî bi pere û dolar hatin. Îro erê, îro dîsa awê rê me min ji yanî toşeke xwe çêkir ez bi xwe narim me min ji ber ku çi? Ji ber ku hîn xelayê nayê min hîn DAIŞ tê de pere. Kesê tê de ehlî tê de xweyîn in DAIŞ in. Yanî ez bi xwe hînî çûme tixtor min dîsa dî wer qasa yanî medê min ji me min cardin hev ket. Hate tixtor mêrik cilê kirine lê ye. Rû heya virin temam no wexta em bê heval û ereb tê dane cêş hur ew DAIŞ maye teva cilê kerasî kin û rî wayê berdoyî va bi xwe DAIŞ e tê de yanî heta li an xelayê nayê me tê de û tevî xwe rind dikin gî DAIŞ tê de mane û dîsa bi destê tirkî çêbû yanî jê bi tirkî bû dîsa bi destê tirkî bû xwest bînaya ku milet nêv hev xînin dîsa eyamê berê vegerînin zehmetiya berê vegerînin yanî pirê ereban hêla xwe ne bi rastî yanî ê ku ez zanim ereb ji ber ku em tema tê de gî bûne DAIŞ gî seba xatirî peran dolar û tişt gî bûne DAIŞ min bi çavê xwe didî erebê ehlî sikanê me mijê bûn cilê DAIŞ e lê û û silahê wan li pê bûne. Erê bi tirk û nîzamê re ne. Her kes çi ye ji ber ku dibê çi em îşeta xwe bikin. Ya di bajarê xwe de ne hûn di hurriyeta xwe de ne hûn ji tirkan çi dixwazin hûn ji nîzamê çi dixwazin. Ji ber ku niha kê temen da ne me kurdan temen da. Ne me xwîn da. Ereb dibê çi em eskerî kurdan nakine. Temam eskerî kurdan nakine. Dema ku nîzam hebû kurdan neçû eskerî re eskerî du sal nîvan sê salan nedikir. Eskerî niha jî berê ji her kesî axa welatê xwe diparast, namûsa xwe diparast. Xeyo em dixwazin em jî welatekî xwe, zimanekî xwe, tiştê heqekî xwe bikin. Temam ereb çi dixwazin e? Min ne heriyeta we dane wê, min ne bajarê we li kêfa wê. Çi dixwazin hûn? Dibêje wela em ji kurmanca re eskerî nakin, em heriya xwe dixwazin. Heriya çi hûn dixwazin e? Ji herî vê derê demê niha bîtir heye. Yanî kurdan wer xwest her merzênî me şehîd binê wer xwest bi hezaran di xilalî şeş salan de çî bîye. Xwîna ereb û kurdan bû bi rastî bes kurdan pir xwîn da. Rastî xwîna kurd û ereban bû bes kurdan pir temen da. Ji ber Kobanî hema komkujiya Kobanî wer xwesta miletî kurd çû. Gerek e bi xwîna zarokê xwe bifikirin. Yanî bi şehîdê xwe bifikirin. Nebêjin wela em dema berê dixwazin, em cêşhir dixwazin, em filên dixwazin. Bi gelek wa xwînê şehîdê xwe ji bîr nekin. Dîsa mîtê tirkan tê dane em bêyî nîzim tê wana şeca dikine vî karî vedigerîne. Bes gerek bifikirin yanî vî karî nekin, şaşetî nekin. Yanî me tev xwîn daye, wan zarokê xwe dane, me zarokê xwe dane. Gerek bi zarokê xwe bifikirin berî gişkî, bi xwîna zarokê xwe bifikirin. Hêviyê min bîne ku berî gî zimanê me yê kurdî bîne ku heqekî me kurdan hebe nêv elemê de. Û rastî bîne ku bavê zarî min çû. Ez dixwazim vegerê sax bê li dinê. Em wek berê vegerin. Zarokê min jî bavê xwe şa bibin. Bira bi zarê xwe bifikirin, bi şaşetiyan nefikirin, bi tirkan nefikirin. Yên tirk kesin xayîn in bi milet dikenin.